Tiştên xweşî li Rojavayê Kurdistanê çêdibin. Binêrin meselen li Dêrîka Hemko li bendava Girê Virra çi çêbûye? Pêşbirkek çêbûye. Pêşbirk ji bo masîgiran çêbûye. Di pêşbirkê de hejmarek ji masîgirên wê devera Rojavayê Kurdistanê beşdar bûne. Çi ye? Kî kîjan masiyê mezin bigire tê xelatkirin. Yanî bêguman girtina masiyan jî hunereke mezin dixwaze. Her kes nikare masiyên mezin bigire. Li dawiyê jî ew kesê ku masiyê mezin girt şansê wî bû hate xelatkirin. Temaşenê me hêja em jî îro li seda girê virane. Em hatine binerin li musabeqek çîbiye li seda girê vira musabeqa Ehmed û Macid wana ye. Gelek seyad jî hatine tevlî musabeqê bîne. Musabeqe jî îro belişiye sibê saet heştê sibê xilas dibe û em jî binerin kî masûyê mezin bigire ew jî digihê caîza xwe. Caîza wî jî sibe teslîm bê saet heştê sibehê û me rebin sibî jî em jî caîzê kesê ku rebihîn dê nîşa hewe bikin. Yalam herin. Em egî de Em hatine misabeqa masiya îro. Roja pêşemê saet 4 misabeqa me dest pê kiriye. Heta înê saet 7 misabeqa xilas bê. Masî şer masî kî mezin bê cayîze jêr e û cayîzê me jî ser avê. Bavê we sîbaqa me îro xilas bû ve saet heşte saeta we hemiya xweş şevîdî belişî heta îro musabiqînê me Fîras masî mezin girtiye piştî wî re Macid e û yê sê haliyan xuya nake heta demekî kiçik ew ê xuya bike ew jî cayîza jî dinê de em xêrhatina we hemiya dikin û rehmet dê bavê we û cayîza Fîrasê bira bidî de ev cayîza ya mezin bidî de derxe ji kîs derxe nişe şebaba hemiya bike. Û cayza Macid jî bidiyê de, cayza Macid. Cayza Macid jî bidî de. Em hêvîne rojekî welê xweş me hev re borandiye û grûpa me ya Seydê ya WhatsApp ya Dêrikê ye. Em jî bi rastî spasiya we hemîşka dikin kesê hatî vê di û yê me dibînê. Em gelkî spasiya we tê me re bûye alîkar jî bi rastî. Yê alîkariya grûpa me jî kirî. Em spasiya lijnê jî dikin. Û saeta we hemîşka xweş. Saeta we jî xweş be we temaşe kir. Heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de. Xwe tê.